Ji stûdyoya Radyo Rêbaz FM guhdar û şopînerên me hêja li her derî dem baş. Niha dema pêşkêşkirina bultena demjimêr yek e. Fermo giringtirîn sernûçe. Li bajarê Serêkaniyê piştî çar mehan ji revandinê, çekdarên PD du endamên Encûmena Herêmî ya PDKS'ê serbest berdan û li aliyekî din jî salvegera yekem ya koça dawî ya Reşad Mûsa endamê Desteya Rawêjkar ya PDKS'ê hate vejandin. Li gundê Rûtaniyê ser bi Cindêrsê ve grûpeke çekdar ser bi liwayê Semerqend ve dest li ser guvaşgehekê danî û rê neda ku xelkên heman gundî demsala zeytûnan berev gundên derdorê ve bibin. Endamekî Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dibêje, Rêveberiya nû li Kurdistana Sûriyê pêwîstiya wê bi yek Yekîtiya Tevgera Kurdî ye û ew yekîtî divê bi lêvegerê li rêkeftina Dihokê be û endamekî Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûriyê jî dibêje, Rêveberiya hevbeş dê hinceta Tirkiyê bi operasyona li ser Rojhilatê Feratê nehêle. Dem baş. Piştî çar mehan ji revandinê doh çarşemê çekdarên PD, du endamên Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Serê Kaniyê serbest berdan. Jêdereke taybet ji malpera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye re ragihand ku çekdarên PD her yek ji Ebdulhemîd Xelîl û Ebdulmecîd Mûsa piştî çar mehan ji revandinê serbest berdan. Di roja duşemê rêkeftî 23 Tîrmeha 2018 de çekdarên PD her du endam revandibûn. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê salvegera yekem ya koça dawî ya Reşad Mûsa endamê Desteya Rawêjkar ya PDKS'ê doh çarşemê li goristana bajêr vejand. Di wê bîranînê de piştî rawestandina bîstikeke bêdeng li ser ganê canê pakê şehîdên Kurd û Kurdistanê endamê Desteya Rawêjkar ya PDKS'ê Hikmet Mihemed kurte jiyana xwedîjêrazî Reşad Mûsa li ser axifî. Piştî wê yekê çend gotin hatine pêşkêşkirin, gotina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji aliyê Beşar Emîn, endamê Polîtbûroa PDKS'ê ve hate pêşkêşkirin, herwiha gotina Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê ji aliyê Mehmûd Emo ve hate pêşkêşkirin. Ebdulhekîm Ramadan, endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û endamê Encûmena Xwecihî ya ENKS'ê li Rojhilatê Hesekê, derbarê biryara rêveberiyeke nû li Kurdistana Sûriyê, got ku Encûmena Niştimaniya Kurd dibîne ku pêwîst e tevgera Kurdî tev bibe yek, ji ber ku tiştên niha li Kurdistana Sûriyê dibin miletê Kurd tev jî jê nerazî ne û pêwîst e tevdem û ENKS'ê li rêkeftina Dihokê vegerin, ji ber ku ew ê pirsgirêkan çareser bike û Eger cîbicî bibe jî sînor navbera her çar parçeyên Kurdistanê de dê nemînin. Ramadan baweriya xwe bi Kongreyê Cenêfê da xuyanî û serbar kir ku Asîtana tiştekî ji Kurdan re nake û berî ku danûstandinên Cenêfê dest pê bikin divê tevgera Kurdî yek dest û helwêst amade be. Ême em dibînin ke meclis, ke enekesê îro ro û divê mala kurdî bibi yek. Heta em wilo bin ev yek yanî tiştê ana çê dibe milet giş ne ji me yanî milet ji me ne razî ye ne ji me û ne ji tevdemê. Îro milet dixwaze yekêtiya mala kurdî û yekîtiya mala kurdî çê bibe em vegerin divê îtîfaqiya Duhokê û îtîfaqiya Duhokê hek bitebiqe û çê bibe ez dibêjim kurd Ê li Tirkî bê û li ê li Kurdistana Iraqê bi wele heta ê Ewropa bi jî ev xortê me ez dibêjim wê gelek ji wan wê vegerin, wê vegerin ser axa xwe û wê kar bikin bi kurdayîtî û divê rojê bê em binerin in û aneka yanî îstihqaqat çêbûne rojê bê gerek em kurd em bibin yek. Cinêv wê çê bibe stana tişkî ji miletê kurd re nake û Cinêv çê bibe divê kurd yek bin û em dixwazin ev hevalê me jî em wan em bi hev re em herin Cinêv û berî wê em van tîfaqiya bitebiqînin û van girtiyê me berdin û mekatibê ê enekesê û ê ehzaba giştî vekin û û îdare divê muşterek be. Ev tiştê aneka li dewaira çêdibe û li karê ê hemî bajara ez dibînim ereb museyterin bêtir lê nû kurd em sêr bê kurdan ne muşarik e. Îro gava ane kesê ne muşarik be fe kurd bi şekil am ne muşarik in û heta kesê ê serbixwe jî xwe dibînin ino kurd hege ne ehzab nebin yek Ew jî dûrî dûrî me jî dirin û dûrî wan jî dirin. Rojê bê em dibê înşallah rojê bê divê em vegerin tîfaqiya Duhokê û tîfaqiya Duhokê ji me her do terefa zirûrî û gava tîfaq. Her wiha Zubêr Mûsa endamê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê, her wiha endamê Encûmena Xwecehî ya ENKS'ê li Rojhilatê Hesekê derbarê heman mijarê got ku rêveberiya tek alî ji aliyê PYD'ê ve û siyaset û kiryarên wê derbarê kadir û serkirde û alîgir û ofîsên ENKS'ê tanha zirar gihandiye miletê me yê Kurd û encamên wê bi nerînî berçav in. Mûsa serbar kir ku eger rêkeftina Dihokê bi cî bibe û her du alî rêveberiyê di warê siyasî, civakî û leşkerî de bi hevbeşî bi rê ve bibin, dê hinceta Tirkiyê jî bi operasyona li ser Rojhilatî Feratê û hinceta ku Rojhilatî Feratê tek partiyeke terorîst bi rê ve dibe dê nemîne. Ev rêberiya di Rojhilatê Furat de a yê tek alî ji destpêkê de gelek tade û azarî li ber miletê me derbas bû û ji tekalîbûnê gelek miletê me koçber bû û beramber bû û derket welatê hawîrdor û derket ji derve û derket Ewropa. Tek alî rêberiya tek alî ew li hevatinê gi me li hev kir û çûba serî wê wedayê Kurdistana Sûrî û Rojhilata Furat wê gelekî xweş ba û çêtir ba. Girtina ovîstê Encumana Niştimanî Kurdî û şewitandina wan û tev wêna jî heval û serkirdayetiyê Encumana Niştimanî Kurdî kirin zindiyana de evaya pir tade li hevhatina Kurda dike û êş û azariyê digihîne Kurdistana Sûrî bi tevayî. Rojhilatî Furat jî gava rêberiyek gi em wan li hevhatina Dihokê dîsa li hev bikin, rêberiya wê bikin çi di warê siyasî de, di warê îdarî de, di warê leşkerî de, Wê ev sedem ji destê Tirka jî derkeve, ev Tirke jî pê hecicê dikin, eno yek alî evana hinek tîror in, Tirk dibê hinek tîror in. Evaya sînorê me û te'dê wê li me bikin, wê ev jî ji destê Tirka derkeve, wê ev rêberî gava em û wan û tev wilo jî netew wê din di hundirê Rojhilatê Furat de ew jî hevalbendê me ne, ge em û wan karibin vê îdarê pêk bibin. Tek alî tadil miletê me gişî tê, em dinerin li vegera Dihokê dîsa em bînin çareser bikin. Heta di hundirê Sûrî de li gor biryarê Encumana Netewî, Esayîşê Netewî di do di do 54 û Cinêv gi rola Sûrî bi tevayî wedayê Sûrî bê çareserkirin, gi Sûriyek firejimar, dîmoqratî, Federalî, teedudî, tê di Kurdistan, netewa Kurd, netewa didwayî di hundirê Sûrî de gi tê di mavê wî rewa tê di misoger bibin di destûra Sûrî divê bibe gi em û Ereb. Li gundê Rûtaniyê ser bi Cindêr Sifeya Efrîna Rojavayê Kurdistanê, grûpeke çekdar bi ser lîwayê Semerqend ve dest li ser gofaşgehekê danî û rê neda ku xelkên heman gundî demsala zeytûnan berev gundên derdorê ve bibin. Jêdereke taybet ji malpera Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye re got ku doh grûpeke çekdar ser bi lîwayê Semerqend ve govaşgehek li gundê Rûtan desteser kir û rê neda xelkê demsala zeytûnan berev gundên derdorê ve jî bibin. Û ew jî di riya rêbendên xwe yên di sînorê gund de. Heman jê derê serbar kir û got ku çekdaran li ser xelkê ferz kirin ku demsala zeytûnên xwe di heman govaşgehê de biguvêşin. Şopînerên me hêja berî ku em bultena xwe bi dawî bînin, dubare em ê ser nûçeyan bîne bîra we. Li bajarê Serêkaniyê piştî çar mehan ji revandinê çekdarên PYD'ê du endamên Encûmena Herêmî ya PDKS'ê serbest berdan. Li aliyekî din jî salvegera yekamiya koça dawî ya Reşad Mûsa, Endamê Desteya Rawêjkar ya PDKS'ê hate vejandin. Li gundê Rûtaniyê ser bi Cindêrsê ve Grûpeke çekdar ser bi lîwayê Semerqend ve dest li ser govaşgehekê danî û rê neda ku xelkên heman gundî demsala zeytûnan berevê gundên derdorê ve bibin. Endamekî Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye dibêje, Rêveberiyeke nû li Kurdistana Sûriyê pêwîstiya wê bi yekîtiya tevgera Kurdî heye û ew yekîtî divê bi lêvegerê li rêkeftina Dihokê be û endamekî şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê jî dibêje. Rêveberiya hevbeş dê henceta Tirkiyê bi operasyona li ser rojhilatî Feratê nehêle. Bultena me bi dawî hat. Her şad û bextewar bin. Zimanê Kurdî Ehmed Sofî, Tilvizyona Azadiya Rojavayê Kurdistan. Bizava azadîxwaza Kurd peyda bikit û yek helwestî û yek biryariya wê. Gorîna 56 sala ser damezrandina wê va îro em bînin xelkê gundê Swêdiyê. Ehmed Sofî, Ark TV, Dêrik. Û çawa karibin welatê xwe azad bikin û ava bikin. Bê ku bêjin ev Kurd e an ev Xristiyan ev Ereb e, derî bi derî digerin û ev bi vî rengê henê vê alîkariya henê li bajarê Dêrikê belav kirin. Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark TV.